Birêz Cedan Elî mêvanê me yê Rûdawê ye. Careke din bi xêr bê birêz. Bi xêrê de bê spas. Dîmen we dîtin. Ev dîmenên wiha stîfzazî ne û wisa dikin ku hestê Kurdan yanî gelekî nexweş dibe. Helwesta NKS'ê li ser evê yekê çi dibe? Ême helwesta me siyasî ye û me berê goman dikirin ku em ê bigihine vê qonaxa ku dilê Kurda bişkê û hesta Kurda ku car dîtirkê birîn bibê û daxwaza Kurd car dî bêhêvî bibê. Ême em Qet qebûl me nedixwest em bigihine vê qonaxa ku niha miletê me hemû dilşikestiye tê de. Di va wêneyê ku niha we erd kirin ser ekrana Rûdawê yanî. Lê em bêjin çi yanî ne maliya kurdî heger baş bana Em bi kurmancî dibêjin talanê bi xelkê re, bi hevala re daweta û şahiya ne ne talane yanî. Ji astengiyê ku çêbûn li pêşiya xelkê Efrînê û ê Kurdistana Sûriya bi tevayî ji bin rêveberiya PYD'ê a ku ev bû çend sala Xwe ferz kiriye li ser Kurdistana Sûriye û ser Kurda rêveberiyê bi rê ve dibê deverê Kurdî. Em gihandine qonaxekê û neguhdana wa li dengê rastiyê û li dengê heqiyê û li dengê maf û milet û dîrok û adat û teqalîdê Kurd her li a xwe tenê û her bi tek alî biryar standin û bi tek alî bi rê ve birin û bi tek alî biryara leşkeriya neçar standin hetanî niha ji a xwe ve negerane û xelk bacê gotanîne ser xelkê hetanî niha teban ev êrîşa Efrînê îşê wê ji vê salfê nîne. Êrîşa Efrînê nehatiye ku wed'ê navmala kurdî serrast bike û xweş bike yanî. Lê di hinek encam de wextê ku miletê kurd, miletê deverekê ji rêveberiya xwe nerehet bê, wê îhtîmala bêjê ev werna guhertin kî tê bila werê. Îhtîmala bigihê wê qonaxa te'layiyê û dilnexweşiyê ku karibê xweziya xwe bênê û eriya xwe bênê ku kî werê rêveberiya wa bibê. Ev dîmenê niha ku peykerê Kawayê Hesinkar, Ê ku remz e di dilê Kurda de, di mêjiyê Kurda de, dîroka Kurdî de çekdarê supayê navê wê çi bê û çekdarê layîngirê Tirka werin bi vî rengî bi sivkayî, bi îhane, bi teserûfata bikin wê hîn tiştê xerabtir derkevin. Berî cara berî vêne Dîsa li ser ekranê Rûdaw derket yekî li kerekî siwar bûye. Ez dîsa dibêjim kerek li kerekî siwar bûbû û ew gotinê bi sivkayî û bi erzanî derheqa Kurda de digotin û ala Kurdî avêt û navê kesine Kurd tanîne ser zimanê xwe ino ev ew e ew lê siwar bûye û nizanim çi kiriye yanî ev delîl got seqafeteke xirab û pîs li pêşiya me ye ev e yek. Ya dua. Ev dirûşm û siyaset û û ramanê ku PYD'ê li ser dimeşê El Umme Dîmoqratiye û Biratiya Gelan wa diyar kir Umme Dîmoqratiye em gihanne kîja qonaxê û Efrîn gihande kû derê û miletê Kurd û kerameta wî gihande kû derê û piştî ve qas qurbaniya û piştî ku di heyva berevanî û berxwedan jî kirin lê di encam de encam li ber çav bûn xuya bûn li gor rewşa dîsa ez dibêjim dobare dikim rewşa navdewletî û rewşa herêmî û rewşa Sûrî a niştîmanî diyar bû ku em ê bigihine va encama ev encamê ku Tenê û tenê Kurd tê de zirarê dibînin. Bê bê hemû kesî dî Tirkiyê, bê felsefa û bê aliyê siyasî û bê singera wan e. Em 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 bi tevayî bi tevayî xisarê tênin ebeden yanî. Dîmen te dîtin te behsa wî zelamî kir wî çekdarî kir ku li pişta kerekî siwar bû te û xelkê jî dîtiye ku berî nûke binpêkarî encam dayne. Min xwest bizanim yanî çarenivîsa Efrînê di destên weke van de çi lê tê? Çi metirsî heye? Ev gomana min de. Evna di aliyê leşkerî de anha hîn çekdarî li dar e. Yanî şer û ceng li dar e hetanî niha. Welew go gihana sentera Efrînê jî. Yanî tu dibêjî dê zêdetir jî biçin? Ême ne, ne mesela zêdetir herin. Ez dibêjim wê di talî de evna rawestê aliyên siyasî ê opozisyonê gerek e û hukmen divê bi destdirêjiya an jî destwerdana Tirkiye bi serperiştiya wê nabê, bi serperiştiya tefahumat di nav Tirka û Rûsa û Amerîkana wana de wê çêbibin. Mehana Tirka niha li Efrînê bi talîtî. Bi dawiya xwe tê. Çekdarê PYD'ê wa di senterê Efrînê jî derçûn û dest wa veberdan an ra destî wa kirin an jî nema dîtin. Ê me me dixwest ku ev qurbaniyê zêde jî çê nebûbana li gor xwendinê, li gor pîvana hêzê, hêza Tirkiya bi reng û çek û teyare û firokanê, firokê wêna û ewna û hêza partîka PYD'ê bi qasî xwe ye. Berevanî baş kir û qurbanî gelek dan bes ne beramberî hevdû bû. Vê nehişt ku ev netîce henê derkeve. Ême em dibêjin gereka a niha em gihana qonaxa ku çawa Efrîn bi rê ve herê bi rengekî ku zirara wê kêmtir bibe û xelkê wê dilrehetîke mueqet, katî bibînin heta ku em bigihine qonaxeke çareseriya siyasî bê ka wê bi çi rengî bê. Baş e kak Cedan, Tirkiye ragihandiye ku 350,000 ji xelkê Efrînê di nava Tirkiye de ne. Demekî de amar û data dibêjin ji 25 hezaran derbas nabin. Yanî hûn dibînin ku li şûna wan 25 hezaran 350 hezar kesan Tirkiye bibete nav Efrînê û bi cih bike yanî. Ê me tişta tişta ji me tê. Tiştê ku em karin bikin û arkê me yanî. Me dawel îtîlafê kiriye û anha berdewam wek endam tê de û li kesên serperiştiya çekdarê opozisyonê dikin, ev ê xirabî, pîsî got niha nimûne di nav wan re derdikevin ew ne. Em dibêjin du tiştê xeter hene. Yek jê ev rengê ku hûn dikin ê rojane ev kesayetî divê sînor ji wan re were danîn û divê were birîn tedêl li kultur û û mêjî û raman û adat û teqalîdê kurdan nebê, eve yek e. Tevî ku wek kesayetî hinek ji wana li vir li dere henê tiştê xerab û pîs dikin. A duwem, demografiya Efrînê divê sereke em heme ha jê hebin. Li gor daxuyaniya Îtîlafê Duhunî Ehmed Ramadan belkî di Rodaw de lêdwaneke wî ne hebû. Daxuyaniya wî dibêje, Demografiya Efrînê kesek nêzîk nabe, ji xelkê Efrînê pê ve kesek lê ekince nabe û xelkê wê divê vegerine cihê xwe. Daxwaza me ya ku em ser kar dikin berdewam tiştê xeter ê ku Tarîxa kurdî û dîroka kurdî û cografya kurdî biguherê mesela demografî ye. Em bi gelekî haj vê hene heta ji me werê em ê ser vêna kar bikin yek a duem em ser kar dikin ku kesê munezemat û xêrxwazî û kes cîhatê ku hene hemû cihê hene ku bi lez Herne nav Efrînê de cîbicî bikin kesê wan xizmetê. Em ê vegerin cem te lê niha li ser Efrînê ana te li gel me bimînin. Kak Cedan yek ji beşdarbên konferansê dibêje hûn beşdar in di nava encûmenê de. Ew agahî wê ekîd kêm in ne gelekî têgihişte di aliyê siyasî de xwişkeke delal e rêz û îhtîram jê re yanî. Ême biryara Encûmena Neştimaniya Kurdî Em tê de amade nebûn. Em hatine vexwendin jî em tê de amade nebûn ji ber şêweyê ku jê re hazirî bû û kî serperiştiya wê nedikê em ne cihê razîbûnê bû li cem me ev e yek. A di duwa em ne dijîtiya wê dikin. Yanî em amade nebûn jî bes em dijîtiya wê ne nakin. Kesin ku hazir bûbin endam bin di partîna encûmanê de ne bi navê Encûmana Kurdî, Beşdarbûna wana qet bi navê Encûmena Kurdî nabê û nabê jî bi navê Encûmena Kurdî jî biaxivin jî yanî ebeden. Baş e. Kak Cedan em ê vegerin cem Rawênî. Nûçegihanê me. Rawîn niha berpirsê ENKS ku li Başûrê Kurdistanê Kak Cedan dibêje ku ew ne beşdar in di konferansê de ewane boykot kirine ji ber ji şêwazê birêvebirina wê kombûnê razî nînin. Rawîn tu dikarî vê pirsê ji mêvana xwe bikî niha red dikin ku ew beşdar bibin. Belê. Belê niha mêvanê mêvanek ji ENKS'ê ji stûdyoya navendî bersiva vê pirsa me da dibêje em ne razî ne ji wê konferansê em beşdar jî nebûne kesên ku beşdar bûne jî ne li ser navê ENKS'e beşdar in. Ew ê çi karîgerî li ser van meseleyan bike? Ne razî ne ji vê kongresê. Ekîd ne razî ne bi îtîbar ê me bû 40 sal in vî miletî me dayî du ehzaba. Dayî du ehzaba ka mesela heta niha ehzaba tiştik nekirî ser erdê. Bes beyanat, belagat, tendîd tiştik nekin û heta destpêkê şerê Efrînê çêbû me beyanik tenê nebîst ne ji Meclis Wetenî û ne ji ENKS ino bi vî tiştî razî ne û le ne razî ne û ê mesela hew qadê ne ji xwe re kirine ino dewrekî qiyadî dilîzin. Tab heta naka we xêr çima we mubaderek çênekir ji vê miletê Efrîn. Ev şera ekîd heta taliyê Namîne illa ê xelas be. Tiştik we danîba, niqatin we danîba, mubaderek we çêkiriba, kesek lalî Efrîn nesekinî. Efrîn bi tenê ma. Lilesef yanî em vê tiştî dixwazin, ez dixwazim mîvanî mî jî bibîsê ino zanin ino Efrîn bi tenê ma. Li taliyê xelkê Efrînê, şebabê di Efrînê, camêrê di Efrînê li hev kom bîn ino heta taliyê em kê bi tenê bimîne gerek em tiştikî bikin ji me re. Ger em kes nekin kes ji me re nake. Ji xwe di navbeyna ENKS û PYD'ê de em dikarin bêjin ku hemaheng nebûnê keye li ser vê mijarê. Niha di navbeyna vê konferans û ENKS'ê de jî eger tiştekî wiha rû bide xuya ye ew ê rû bide. Wê Kurd çawa li wê derê bi yekdestî karibin rêveberî li xwe bigirin? Ê wela ku nika ev xelas bî ekîd in wê çaxê jî hinek ehizbî jî hene di di Efrînê de belkî îstîlam bikin belkî rêkê vekin bi hevdu re bidin û bistînin. Yanî bila hevalî me neqherê ene kesê ino me dawet nekirî bes evo ne mişkile ye mişkile sibe da em em kê çi karî bikin. Cenabê we wek bi ser çi navê yan jî bi çi postî hûn beşdar dibin yan jî wekê bi çi postî hûn hatine vexwendin? Mubader Mubaret Inqaz Efrîn. Em dixwazin Efrînê înqaz bikin, em dixwazin umûrî Efrînê bimeşînin. Taban kesin hene ekê hewkê bimeşînin. Dakefin ser erdê. Hew umûrê Efrînê bimeşîne. Cenabê we hûn siyasetmedar in, hûn akademîsyen in yanî postê we bi xwe çi ye şexsî? Na ême medenî ye. Bes e. Eger mesela Tirkiye ew dera kontrol kir wê yanî ew konferans em dikarin bêjin ku meclîsek ava kir. Wê yanî hemahengiyê we li Tirkiye heye ku ew jî qebûl bikin ku hûn li wê derê meclîsa we bi karîger be. Ê wellah eva li ser ew ê disekinin ser hikûma Tirkiyê. Ser wan sekin heger qebûl kin qebûl nekin yanî gerek em xwe pêş de bidin em karî miletê xwe bikin. Eger ENKS piştgiriya we neke ji ber ku ew di nava opozisyonê de ne, opozisyon ji aliyê Tirkiye ve tê piştgirîkirin, eger ENKS piştgiriya we neke ew ê ji bo we nebe kêmasiyek yan jî kêmbûnek. Na na ez ez bawer nakim no kêmbînik be. Heger eg ENKS dixwaze xwediyê miletekî, xwediyê qediyakê, xwediyê tiştekî ye, mebdeekî ye gerek ew bi xwe were bibe em alî we bikin. Yanî ev ne tiştek e no me îro dawet nekirî be em dixwazin ino miletî me û Efrîn bi xwe bi xwe rabe. Niha eger. Dixwazin kesek were ser me ferz dike bibe wela ez kê umûrî we bimeşînim. Yanî heta naka kesekî ji Efrînê di di Meclis Wetenî tune ye. Belkî şexsek tenê heye. Di îtîlaf de kesekî Efrîn Efrîn der bike îqsa kirin. Bi xwe tenê îstîlam kirin. Em nizanin kî ne. Niha beşeke mezin nû derê piştgiriya TEV-DEM'ê dikin. Beşeke din piştgiriya ENKS'ê dikin. Xelkê Efrînê eger win meclîsekê ji bo rêveberiya wê derê ava bikin û bişînin wê derê ew ê yanî xelkê ku piştgiriya we bike baweriya we pê çi ye yan jî win li ser çi garantiyê vê meclîsê ava dikin? Naka tiştî çêbe li Efrînê ne ino mesela em tenê pê re bin û li hev mutemer pê re bin em giştikê pê re bin. Ema ê ENKS'ê ê hizbî kî dixwaze ewa hêja ye wî mensîbî wî îdare bike ser ser û ser çava. Em kesî îqsa nakin. Eger xelkê Efrînê bi xwe jî vê meclîsê qebûl neke wê çi bibe? Ê wela em hatine ji bo miletê Efrînê. Ger miletê Efrînê jî ew li ser wan dimîne. ENKS temsîla xelkê Efrînê nake? Belê hene. Teyîdê xwe hemû eyîdê xwe hene. Ew ew nakokiyek ku niha dest pê dike em dibînî ku îro nakokiyekê nû dest pê dike ji bo Efrînê û nava Kurdên Sûrî de wê yanî nehêle ku hêzên din yan jî layenên din bihêztir bibin. Naka heva destpêkê ye. Ev tiştekî ava kirin. Belkî siba bi rengekî din were ava kirin. Meclis çêbibe. Belkî mesela îro ev ev bi serek be, belkî ev umûrê bimeşînê siba du siba mehakî din ew xelas be, belkî yekî din were. Belkî ene kesê jî were teslîm bibe. Me re nizanê. Pirsa dawîn, niha li Efrînê li gorî agahiyên dest we de anha rewş çi ye? Wela îro rewş xerab e. Tedî de Artêşa Azadî ket îçe Efrînê û xelkê Efrînê em nizanin ku de çî. Heta niha ê min jî min ti exbar nebîstine bes nexweş e. Gelek gelek nexweş e. Belê gelek spas. Belê Şahyan konferans berdewam dike ew ê heta êvarê jî berdewam bike lê xuya ye ku ew ê çend nakokiyan jî bi xwe re bîne her wiha Ew konferans di bin tedbîrên emnî yên berbiçav de jî bi rê ve diçe. Em dikarin bêjin ku ji çend cihên cihê serbazên Tirkiyê jî li vê derê ne. Konferans wê berdewam dike. Çavêrê derdora saet şeşa jî encamnameyek jî raya giştî re bête ragihandin. Spas bo te û mêvana te. Ez ê vegerim studyê li cem birêz mêvana xwe Cedan Elî. Kak Cedan, te axiftinên wê xanimê bihîstin, min xwest ji we bizanim. Yanî te têbînên te xwest bersiv bidey? Belê erê wela ew xanim hîç diyar e bê bê agadarî ye û nizanê di hundirê Efrînê de jî çi çê dibê. Belkî ji mêj de ji derveyê Efrînê ye. Bes zanîbane navê Ebdirehman Apo heye li di zîndanê de û li hevalê xwe çendek di hîn di zîndanê PYD'ê de ne heta vê deqê nasnama wa em nizanin bê bi kû de diçê jî. Hingî nedigot wela ene kesê pişta xwe daye me an ew kiriye. Hevalê me li Efrînê, partiyê me axlebê wa endamê wa li Efrînê hene, xwecihiya encûmanê li Efrînê heye. Em ê niha em yanî ji bo em bizanin yanî ev konferans em ne dijî wê ne. Şêweyê ku pê çêbûyî û lezbûna wê û zû hate li dar Em belkî têbîniyê me ew ê me li ser hene bes her çareserî ji ber Efrînê û xizmet ji bo Efrînê û miletê Efrînê devera Efrînê divê komîtin çê bibin bi rê ve bibin yanî. Bira em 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 hiç dijêtiyê nakin. Konferansê çi bin yanî beşdarbûyên konferansê li ser we çi bin dawiyê xelkê Efrînê bangê li we dike weke ene kese û la xwe bibîne. Ev ev nuqte. Weke ene kese hûn ê çi bikin? Civînên we hene? Belê civîna me îro emendariya giştî îro civatek li dar e. Em ê biryara talîbê ka em karibin çi bikin û çi gava bavêjin bi çi îtîcehî de bişuxulin ev ro ye yanî îro belkî niha li dar bê yanî ez saetê nizanim bi debt yanî lê tiştê li pêşiya me em çawa karibin rewşa Efrînê karibin xizmetê ji miletê wê re bikin ya sereke xelkê wê vegerine malê xwe û cihê xwe ev e yek Dewem tişt bi pê re, bi tewazî pê re, em karibin munezematê sivîl ê go xizmetguzariyê û ê go xêrxwaziyê dikin, teşcî bikin û name xwe zû bi lez bigihîne teba îro du roj em ser vê sê roj e ser vê îşî kar dikin ji bo em berê wa bidine Efrînê û rêya ji wa re bibînin bê çawa herin rê aramî go bê me tirsî li ser endamê wa tune bin, karibin arîkariyê bibine ji hundirûyê Efrînê re. Ev yek. Xanimê digot, yanî wilo bê hemdî xwe pê re derket ser zimanê wê, ino me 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 yanî me nevexwendin ji war neşiyandiye an jî dawa ji war neşiyan dawename, dawename ji me re hat. Me biryarek siyasî me got em amade nabin yanî. Baş. Re ji bo zelal bê li pêş xelkê yanî. Baş. Em dîsa dibînin ne kesê rûniştine xirab in, ji di enwanê wê logoa wê ne kesê Efrînê ne, ê ê serbixwe ne. Sed kes ala esas amade bibê. Mumkin e hinek ereb jî di nav wa de ew bibin. Em vêna nabînin xirab yanî. Bes em wek Encumena Kurdî Helwesta me ya siyasî, xwendina me ya siyasî wek laşekî li ser meselen ji wilqas pêkhatî di nav de hene û hêviya xelkê di me de heye. Em nikarin her gavek û tiştek çê bibe bi lez em bibezin xwe bixine nav de xwe bine xwediyê wê. Divê em bi temamî zanibin teweciha wê çi ye, daxwazê wê çi ne, ê piştgêriya wê dikin kî ne heta ku em karibin bigihine encamna baş. Kak Cedan, di bultenên bê jî de tu li gel me dibî gelek spas bo te serokê nûneratiya NKS li Herêma Kurdistanê. Gelek memnûn.